Ji bo zanîna dawîn rewşa bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê û nakokiya ku di navbera PYD û rejîma Esed de dirust bûye derketiye, zanyariyan ji mêvanê xwe Doktor Ferîd Se'dûn akademînasê Kurd werdigirim. Doktor hevdema te baş be ji bajarê Qamişlo bi awayekî rasterast te bilê me dibe. Doktor dixwazim di destpêkê de dawîn pêşveçûnên rewşa bajarê Qamişlo tu ji me re bêjî çi ye, nakokî di navbera her du aliyan de gihiştiye çi astekê? Kerem bike. Êvar baş, yanî xwe rewş hetanî roja îro we rojeke aram e, tu şer di navbera wan derneketiye holê, yanî şerekî çekdar çênebûye, lê nakokiyeke heye ewa ya jî sedema ayna wek tê daxuyanî, yanî ew dorpêçkirina Şêx Meqsûdê bû ji aliyê Firqa Çara ve û ji aliyê hêzên dewletê ve. Bersivdana Qesedê jî ewa ya çargoşe ewlehî di Qamişlê de û di Hesekê de dorpêç kirin weke yanî karvedanekê bû dijî dorpêçkirina Şêx Meqsûdê. Lê hetanî anaka yanî gelek hewldan çêbûn ji bo ku ev nakokî bê çareserkirin lê mixabin hetanî anaka jî ti encam nedayî û negihane ti rêkeftina. Yanî weke hate xuyanîkirin bi hed rojê çûyî di esayişê cara yekemîn e heta vê asta hanê bi pêş ve diçin dindirê bajêr ve. Yanî berê wextê vek dixwestin rêbendekê deynin û rê bibirin li pêşiya çûna hatinê hêzên dewletê yanî di navbera çargoşe ewlehî û matar de ewana rêbendeke li cem yanî bajarê Gênca datanîn û jê pê de nediçûn. Anaka vê carê ev cara yekemîn e gê rêbendê xwe birine danînê devê kolana derbasbûna dezgehên ewlehî ê dewletê û Hizba Be'sî yanî. Ev cara yekemîn e zêde gavê xwe pê ve dirin û qonaxeke dirêj dirin yanî yanî gelekî teng kirine li dezgehên ewlekarî ê dewletê û li saziyên wan jî ji xwe yanî ji doh ve ji şevtira dive wana destê xwe danîbû ser dezgehên sivîl jî yanî dezgehên dewletê saziyên dewletê ew ketin kolana em jê dibêjin kolana navenda rewşenbîrî ye û dirêjî gerajan Qamişlê û Hesekê. Di wê kolanê de piraniya dezgehên dewletê di wê kolanê de ne. Destê xwe danîn ser wan dezgeha û karmendê wan ji kar qut kirin. Lê şevê di yanî ev ber nêzîkî yanî nêzîkî fitorê bû bi şaxî weke hemahengiyeke çêbû, weke tefahumekê di navbera wan de çêbû ew dezgehana li dewletê vegerandin dan xuyanîkirin yanî hetanî daxuyaniyeke ji esayişê derxistin gotin em nehatine yanî ne armanca me yê em dezgeha têkin bin kontrolên xwe de yanî çi saziyên dewletên hebin saziyên sivîl ev karê me bana hatine. Doktor li ser desteserkirina li ser desteserkirina ewlehî ve yê ama neçar kem têkevin. Baş li ser gotina te yanî tu dibêje PYD destê xwe danîbûn ser dam û dezgehên bi ser rejîma Esed li bajarê Qamişlo lê PYD ev yek red kir. Got ku ev yek bi tenê got got û tu dam û dezgehên rejîmê nehatine desteserkirin. Yanî ji ber çi PYD ev daxuyanî da? Ne min got yanî ewana jî ev gava hanê avêtiye ev daxuyanî derxistin weke dan xuyanîkirin gi em nêteke me tune ye gi em şerekê bikin. Yanî wek bi erebî dibêjin yanî husnî. Yanî me destê xwe danî ser va dezgeha ne gi armancek me yê dûdirêj hebû gi bimînin di bin kontrola me de ya em wana ji kar qut bikin. Yanî karmendê wana yanî du wextê gava gi derbasî van dezgeha bûn ji karmenda re got herek here malê xwe yanî kar hat rawestandin û karmendên wan çûn malê. Fe di êvarê de yanî weke min got yanî danûstandineke hebû li gor wê danûstandinê ev dezgehana li dewletê vegerandin û gotin daxuyaniya xwe dan xuyanîkirin gotin me yanî me ev ev dezgeh nekiribûn bin kontrola xwe de lê li ser erdê ew bin kontrola ber hetanî ana jî yanî esayîş Di wê kolana hanê de ne û ew kolan kolana dezgeha yî. Wextê gavek dikevin bin kontrola esayîşa di dezgeh otomatîk jî dikevin bin dezgeha bin kontrola esayîşê di. Lê ji bo yanî tevlihevî çênebe û ji bo yanî ev nakokiya hene Doktor tu dibêjî baş tu dibêjî ji bo tevlihevî çênebe Husniyê li cem PYD heye dam û dezgehê wan li rejîma Esed vegerandin. Yanî ev du roj in rêkefta 13 mehê û 14 mehê yanî du pêr Civîn bi serpirştiya Rûsya hatiye encamdan û ji bo çareserkirina vê nakokiyê ev girjî û nakokiyên ku di navbera wan de çêbûye. Ji ber çi çareser nabe ev nakokî? Sedem çi ye? Yani sedema sereke kî dibe asteng? Sedema sereke dorpêçkirina Şêx Meqsûd. Hetanê anaka pirsgirêka Şêx Meqsûd çareser nebûye. Vê carê ne yanî ne nakokiyên xwecihîn di hundirê parêzgeha Hesekê de di navbera asayişa. Weke berê yanî hêzên berevaniya niştimaniyê de bûn ya di navbera wana û çend endamên ji dewletên ya ya bi ser dezgehên ewlehî ve ne. Evaya vê carê ji wilo mestir e. Yanî ji ber vê carê firqa çara tê de ye. Yanî vê carê li Heleb dûrî Rojavayê Kurdistanê ye, dûrî Rojhilatî Feratê ye. Evaya dibe pirsgirêkeke du. Li vê dekê xwecihî nayê çareserkirin. Ma îca bê çareserkirin li Şamê û li ser asteyeke bilind ji serbaziya dewletê. Ev ya jî anaka yanî kar jêr divê. Danûstandinê li vê dekê çiyê bûn? Ji xwe danûstandinê yekser wek yanî ofîseke hemahengiyê di navbera dewletê û esayişa ya di navbera dewletê û qesedê de yo rêveberiya xweser de ewana yanî hewldanê wana yê destpêkê tu encam nedan. Man neçar ge asta danûstandina bilind bikin. Wextê gava bilind dibin serpireştiyeke rûsî hebû di vê navê. Yanî destwerdaneke rûsî di navbera wana de hebû ji bo ku karibe wana bi ser hev dibîne û bigin rêkeftinekê. Bingeha leşkerî Rûsî li vê deverê gi serpiriştiya van danûstandina kir, ewaya jî têk ve çû. Yanî negiha ti encama. Ma gi vê astê bilindtir bikin, ma ca serbazekî mezin ji Hemêmîmê giha Qamişlî û ewîna serpiriştiya va danûstandina di navbera rejîmê û di navbera Qesedê û Esayişa de dikir. Yanî ji ber wilo ji hetanî anaka nahêlin ge ev nakokî gur bibe. Yanî bêhtir hin bên yanî hetanî girtiyên girtiyên dezgehên ewlehî ê ê rejîmê ge yanî heft endam li cem esayişan hebûn ewana jî serbest hatene berdan şevê di. Fe hin bi hin yanî nêzîkayî li hevdû dikin xal û bendên wana yê ê ge em karin bêjin yanî ê nêzîkî hev in ê ge bêhtir yanî guftûgo li ser wana çêdibe ew hatin çareserkirin. Lê Yanî pirsgirêka sereke a Şêx Meqsûdê Hetanî anaka nehatiye çareserkirin. Ge ew pirsgirêk neyê çareserkirin ji xwe wê li vê dekê wê bêhtir yanî wê qesede û asayiş gefa li rejîmê dixwin dibêjin ge ew pirsgirêk neyê çareserkirin. Baş yanî tu dibêje eger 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 rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê neyê çareserkirin egerek mezin heye ku Rewş li bajarê Qamişlo nakokî û girjî gûrtir bibe di rojên pê de. Ji xwe niha nakokî wekû te got li gorî zanyariyên ber destê te hîn jî nakokî berdewam e, hîn jî nehatiye çareserkirin. Ji xwe dema ku nakokiyek yan jî girjiyek çêdibe derdikeve bandora xwe heye doktor. Ez dixwazim ji me re behsa bandora nakokiya di navbera her du aliyan de li ser bajarê Qamişlo û xelkên wê tijmer bike. Bila ev ya tiştekî normal e. Yanî ev nakokî çê dibe yanî bajar hatî dorpêçkirin yanî rêbend hatine danîn yanî çûn û hatin yanî astengî ketiye de de rewşa rewşa xelkê yanî keve aloziyekê de pêdeviyên jiyanê kêm dibin çûn û hatin kêm dibe ji xwe wê rewş ne normal be. Lê rewş aram ji alê çekdarî de. Em dibêjin tu şer hetanê roja îro kî çênebûyî yanî ge rewş zêdetir ji wilo xerab bibe. Lê destê xwe danîn ser ser firna mezin a rojane sîh ton nan lê dixist. Ew ew nanaya rawestiyayî. Pişxwe ava ew astengî ke ji aliyê nan diçêke û astengî ke ji aliyê pêdiviyên jiyanê di wê çêbibin. Wextê gava gi sûk girtî be yek nexweş be, yek pêwîstiya wî ne bi dermana hebe, bi textora hebe, bi nexweşxana hebe, danûstandinên wî nayê bazirganî hebin ava giş Wê rawestin vê dekê ji xwe wê bandoreke wênayê mezin yanî bandoreke wênayê mezin ji aliyê xerabî li ser jiyana xelkê di vê dekê de heye û her her ge ev ya yanî ev nakokiya nihanê pêş kevin û zêdetir tunde bibin vay wê bêhtir yanî bi têkevin asta şer de ji xwe wê jiyan li vê dekê bi têkev aloziyekê belkî nema çareser jî bibin. Lê em di wê baweriyê de ne yanî hetanê aneka madem ev destwerdaneke ya serperiştiyeke Rûsî heye navdewletî heye û hin bin yanî xalên navbera wana de tên çareserkirin wek berdana endamên ewlehiyê li cem wana yanî serbest hatine berdan wek ev dezgeh li dewletê vegerandin nexwe yanî tê xuyanî kirin ge ev di hevdîtinên wana wê encam bidin û dawîkê bigihên rêkeftinekê. Belê zor spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sadûn îro di mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.